Merhaba Avaldo, ez Ramazan Şimşek, Xodiye Pîne kafeye me. Bakı hûn jî dizanin, sê me nîvberê me biryara xizmeta Kurdî da di kargeha xuda. Ji ber wî em ketin bin çava, du rojî biryara girtina malê ji bo me hat dayîn. Lê navberê da sê me û nîv derbas bû, hîn dozger doza me ve nekiriye. Mirov lê dinêre, hêlekî da bi bombeyan êrişên ser kafeya tê kirin, di mehekî da tên berdan. Dalîkî da jî em bi zimanê xwe me gotî em ê xebatekî bikin, bin çarkirin û biryara girtina malê, navberê da sê me û nîv derbas dibe, hîn dozna hatiye vekirin. Mirov dipirse, gelo çima? Zimanê Kurdî ew qas tiştekî xebatê zimanê Kurdî ew qas tiştekî tehlikeli ye. Mirov vî pirsê dixwaze bipirse ji her kesî re û em bang dikin, em dibêjin hûn jî bipirsin. Kesên demokrat saziyên demokrat, kesên bi zimanê xwe re eleqedar, her kes bira bipirse. Çima ev sê me û nîv derbas bûye dozger hîn dozê ji bo pîne kafeyê, ji bo biryara hizmeta Kurdî venekiriye. Armanç çi ye? Em bang dikin, herkes di vî alî de bira xwedî derkeve û bira bipirse. Spas dikin, sağ olun.